Li bajarê Kobanê amadkarî ji bo Newrozê tê kirin. Cil û bergên Kurdî û xemla keskesorê û nîşana Newrozê tên hildan. Welatiyên bajarê Kobanê ji Dengê Amerîka re anîn ziman ku Newroza îsal ji bo wan taybetmendiyeke xwe heye. Ji ber ku di heman dema hatina cejna Newrozê de li Rojhilatî Firatê DAIŞ bi dawî dibe. Newrozeke bi du Newrozan e. Taybetî ji ber ku DAIŞ îdna xelas bû, taliya DAIŞ hat 5 sal ne va DAIŞ îdna taliya xwe hat. Newrozeke pir xweş e me meyze ji ber vî hawî. Ji aliyê xwe ve tevahiya hêzên ewlehê yên girêdayî Rêveberiya Xweser li herêma Firatê ketine amadbaşî û li tax û kolanên deverê belav bûne. Ta ku pêşberê li pêş rûdanên terorî bigirin û taybet piştî ku DAIŞ di nameyeke xwe de grûpên xwe yên razayî li deverê agahdar kirin ku dest bi çalakiyan bikin. Her sal yanî ne tenê Îdiya Newroz çi îdî be çi şahî hebe tehdîratê me her tim di bajêr de ji bo mişkila ji bo miletê me dûm yanî em dixwazin ku di eman de be. Hani got hani wek ku bîna ku gotibû daş beyan derxistibûn gotibû ne me întîqam bibin xeya ew xeleyê me nayê me di bajaran de hene di nav kurmanca de. Yani edê me ev tiştana wisa dikin ji bo manewî milet bişkînin. Em dixwazin manewî miletî me her tim bilind be. Heta nuqte xûn canê me de ye û heta em di bajarê xwe de jiyan dikin bira ti carî kes netirse. Newroz li Kobanê her sal bi aramî tê pîrozkirin û ti salan di vê rojê de rûdanên terorî çênebûne. Lê tevî wê jî hişyarî gerek e ta ku roja 21 Adarê bi xweşî derbas bibe. Hêjayek gotinê ku pêşbîne îsal li Kobanê Newroz li du deveran bê pîrozkirin. Azar e û agirê Newrozê gur û bilind e. Lê Newroza îsal taybetmendiyeke xwe heye. Ji ber ku Newroz e û dawiya DAIŞê ye. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.